Têlên bihîstrî. Di destpêka buharê de gul û çîçek, mêrg û çîmenan dixemlînin û reng didin. Cudahiya rengan dibe weke cudahiya kulturan. Du lêv li hev digerin. Rewşa azad ya hezkirinê li cem Kurdan li derveyî welat ne hêsan e, ne azad e, hîna rewşa welat tê parastin.